Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî ji stûdyoya Badînan Sat em digel hewa de berdewam în li ser pêşkêşkirina bernameyê Kandîd ku di çarçovê vî bernameyê henê de me xelekên borî de kandîdên lîsta jimara 162 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan zêdetir dana niyasîn û bernameyê wan e û taybetî jî kandîdên lîsta Yeketî Niştîmanî Kurdistan sinorê parêzgeha Neynewa de belê çendîn cara jî ku her çarçovê vî bernameyê de me hindek kesayetiyê dî mêvan kirîne ji bo hindê hindek ronkirina bidene ser rewşa evrûkeya Herêma Kurdistanê di bangeşa hilbijardinan de dîsan ronkirina bidene ser bername û helwîst û boçûn û nêrînên Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo ayîndê Herêma Kurdistanê dîsan bo ayîndê Iraqê û û ew kar û projeyên ku Yeketiyê li ber e li ayîndey li piştî van hilbijartina li ser astê Iraqê encam bidetin mafên gelê Kurd ew ên ku heta nûke bi dest ve nehatîn Yeketî Niştîmanî Kurdistan gorey bernamê xwe dê çawa hewl detin û dê çawa şêtin wan mafa dabîn ketin û vegerînî te ve. Di xeleka evrûkeya bernamê kandîd de me li studyoyê berêz Yasîn Nêrweyî endamê Serkirdayetiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan mêhvan kiriye dabû me hindek rohinkirina bidete ser rewşa evrûke û wan xalên ku me amaje pê kirî berêz Yasîn Nêrweyî bi xêr wê heyî ser seran ser çavan. Bangeşa hilbijardina ku li 15 mehê li Herêma Kurdistanê dest pê kiribû, bêjin 15 çar dest pê kiribû li Herêma Kurdistanê û nûke ew helmete bi dumahî hat. Helsengandina vê bangeşa hanê te çawa berê Xwedayê yanî li çi astek bû bi şêweyekê giştî dîsan pêşbîniya encamên hilbijardinên civatanînerên Iraqê mebesta me encam bû Yeketî Niştîmanî Kurdistan û lîsta wê ya 162 li ser astê yê Iraqê û bi taybetî jî ser astê parêzgeha Duhokê û xwendina te bû vê çendî çawa? Zor spas. Me te got bangeşe dîmahî hat. Taban me çend saetekê dima, me çend rojekê dimayî bû. Çend demjimêrekê dimayî. Çend demjimêrekê dimayî. Diyar e em bû mawê nêzîkî mangekê ye xelkê Kurdistanê yan xelkê Iraqê bi giştî Kurdistanê yê hewa bangeşayekê de bû Perlemanê Iraqê yan Encûmenê Nwênerên Iraqê. Diyar e Herêma Kurdistanê jî beşekê Iraq e pey destûrî herêmeka federal e ser Iraqê ve bû bû vê çendê me jî wek gelê gelên Kurdistanê ew mafeyê hey em bangeşê bi xwe bikeyn em xelkê bi xwe hilbijêrîn û kandîdê xwe û berbijêrê xwe binêrîne Perlemanê Iraqê bû wêrê ke em bişên şerê mafên destdayî yan mafê dest venehatî yan şerê mafê xelkê Kurdistanê bikin bi şêwêt yasayî û destûrî. Bû vê çendê jî taban bangeşe debî tu hesaba hindê jî bikey. Kawdanê Kurdistanê ew qeyrana hey, qeyrana aborî, ew qeyrana siyasî, qeyrana yanî heme cûr wez'ê Kurdistanê taybetmendiyê xwe hey. Xelk zor yanî vêzar e, xelk tengav e, xelk mûçe nîne, birsî ye heta radekê. Sererayê hemî ew kêm û korî we cihê daxê jî taban hindayê xiruqat jî hatine rîdan. Li vêrê li wêrê henê hindayê ciha hindayê xiruqat jî hatine rîdan. Hindayê kes û layan hebîn ihtimala teqebila hindek dirûşmêt ne bi dilê wan yan hindek kandîd û lîstê ne bi dilê wan. Hindek xiruqat jî hatine kirin. Bes sererayê ewa me behs kirî ew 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 hem hem peywendiya herêm û û Bexda û hem hem ew qeyrana aborî û hem ew berteskiya hindek ciha ya ya demokrasiyetê bû bû yanî bangeşê sererayê wê hemiyê ez geşbînim ez bînim yanî xelkê Kurdistanê bi coş be bi xiroş be bi hemaset be yê beşdarî wê wê hewê de diketin baş e heta nike. Pêşbîniya yanî eger em beşê duyê ji pirsiyarê yanî encamên hilbijardina bi şêwekê giştî em behsê lîsta 162 dikin yanî ketî zêdetir pêdagîriyê sewêrê diketin ku vê carê dê hindek encamên. yên neçaverêkirî yan encamên baş bi dest xwe ve ênîtin û li bere tîmekê hêz rewaneyê Bexda biketin. Yanî li gorey hersengandina hewe ê ketî dê şêtin vê carê çi encamekê bi dest ve bînê. Li vêrê hêvî û umêd jî lazim gel bîtin we pêşbînî jî ez pêşbînî dikim em meqedê xwe yê perlemanî zêde kein kêm nekein. Çunke eger tu bibînî seranserî Herêma Kurdistanê û deverê dî yê kêşe jî ser. Deverê dî jî yê kêşe ser xelkê yeketiyê û hemaseta wan û dengderê wan û layengîrê wan a û wextê mirov berê xwe dide vê coş û xurûşa xelkê ya cemawerî ez pêşbînî dikim yeketî yanî bişê tîmekê baş Berdariyê di Encûmenê Nûnerên Iraqê de biketin û mewqi'ê xwe jî layenê kêm dest nehatin. Rolê êketiyê yanî rolê ayînde yê dahatiyê êketiyê di Iraqê de bo nimûne dê dê yê çawa bîtin û pêsketina êketiyê dê çi guhorînekê li bijîn prosa siyasiya Iraqê de dirust ketin ser astê civata nîneran yan jî ser astê hikûmeta Iraqê bi şêwekê giştî? Debî bîrî nekeyn me feraxa Mam Celal ya heye. Ne me wek Êketî bi tinê, ne ne em wek Kurd tinê. Wekû xelkê Iraqê jî. Cihê destê Mam Celal pê ve diyar e her cihekê. Ema me tinê rêbaza Mam Celal a may. Me rêbaza Mam Celal a may ew rêbaza nek tinê Kurd, pêkhatê dijî yê neteweyî û ayîn û ayînzayê dî yê nek her Kurdistanê, Iraqê jî, pêkhatê Erebî jî ke pêk pê micibin û pê pê ve yanî pêk tînan û pêk ve tînan ser mêzekê danan yêketî nîştîmanî Kurdistan yanî hêvênê pêkvejiyana xelkê Iraqê ye hemî pêkhate ve li berhindê yanî hemî xelkekê pêxûş e. Hemî xelkekê pêxûş e yanî layenekê Kurdistanî dûrbîn bîtin dîdgahek hebît bû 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 pêkvejiyanê bi taybetî di vê qonaxê ke bişêtin serederiya vî wezî biketin li Iraqê da bişêtin mafê xelkê Kurdistanê jî dest xwe ve bîntin her dê bi wan roya bîtin dê bi wê wan dîdgahê Mam Celal û Yekêtî Nîştimanî Kurdistan bîtin ez bawer nakem yanî Layenekê dî li Kurdistanê yan Iraqê jî, heta nav Iraqê jî, heta pêkhatên Erebî jî, heta Sunne ye, Şîe ye, layenê dî lê Tirkoman e, kil Daeş û yanî layenê dî jî yê Iraqê jî layenek nîne yanî wek êketiyê bişê bîte çetrek ke layenê Iraqî û Kurdî lê kom ketin. Berhindê yanî. Ser astê Iraqê yanî bes diyar e êketiyê wek bêjin Destekê bala hebû pêşî nûke jî di yarmetî dan û piştevanî kirina bizavên an bizava rizgarîxwaza Kurdî de li parçên dî. Yanî pêsketina êketiyê li Bexda dê çi encamekî bi wan parçên dî yanî dê çi rolekî şê gerîtin êketî parçên dî de? Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û şexsê Mam Celal jî Dîtinek hebî bû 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 parçê dijiyêt Kurdistanê. Her destpêka damezrana Yeketî Nîştimanî Kurdistan eger tu yanî bes navîptinê şerehkeyê navîptinê bixînî bêhîşte te Yeketî Nîştimanî Kurdistan nabêjte te Yeketî Nîştimanî Kurdistan Iraq. Yeketî Nîştimanî Kurdistan yanî evê me'na xwe ya hey. Yeketî Nîştimanî Kurdistan çawa yanî xebat Çi çavê xebatê berê xwe dayê berê xwe daye Başûrê Kurdistanê û xebatê wî kir. Heman dem de jî her bizaveka diya rizgarî parçeka diya Kurdistanê jî cuzekê bizava rizgarîxwaz ya neteweyî û nîştîmanî ya xelkê Kurdistanê ya zanî. Berdewam jî nimûne jî bû vê çendê nimûne jî bû vê çendê bû nimûne her çende mixabin ve jî Şehîd Abdurehman Qasimlû ke bî qurbanî jî belê hemî hewlê têketiyê bîn bû bû bû. Ke ke Komara Îslamî ya Îranê bînte ser mêza danûstandinê û û danûstandinê bikin û îhtirafê mafê gelê Kurd bikin. Dîsan Bakurê Kurdistanê hereketa çekdarî Serokatiya Abdullah Ocalan Berêz Mam Celal bî yanî welê kir dewleta Tirkiye heta Turgut Uzal wefdî binêrît û bikevine danûstandina gel Ocalan bû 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 çareseriya Kêşa Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî eve diyar e û hemî xelkê Kurdistanê zanîtin yanî kanê êketî. Çi heta çi rade bawerî xebata wê parça Kurdistanê heye û çi heta çi rade piştgîrî û piştevanî lê kiriye. Ke bî mena li vêrê eger Yeketî soqlek hebîtin, hêzek hebîtin Bexda merkezê dewletekê yanî wana reya xwe lê hebîtin, hingî dewletekê jî dikete piştevanê bizava rizgarîxwaz ya neteweyî ya Kurd parçê dijî yê Kurdistanê. Me zor nimûneyê tey di vê barê de ka Yeketî çi kiriye bû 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 parçê dijî yê Kurdistanê Rojhelat salê heştiya van çend sala ew hebê ew hebê piştevaniyê Em şên bêjin ku ev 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 nimûnê te înayên eger in ku hindek layen hewla lawazkirina êketiyê bidin û heta welatên eqlîmî jî bo nimûne abloqeka xistiye ser bijîn bajêrê Silêmaniyê ji ber ku bijîn paytextê êketiyê dizanin bo nimûne rêgirîkirin li li firokxana Silêmaniyê ku ku geştên esmanî lê nehêne kirin. Yanî eva henê ev tenê yan ev nimûnê te înan eger in ku bibine yanî hander hindek layen hewla lawazkirina êketiyê bidan êketiyê. Yeketî gelek bacê di Nasirê doy. Yeketî gelek bacê di Nasirê doy. Eva eva venekirina firokexana Silêmaniyê ew ew teqrîben ya gelek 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 dû wê re ye. Yeketî berdewam berdewam bacê helwîstê xwe yê neteweyî û nîştîmaniyê doy. Berdewam. Yanî eke tu tu temaşe bikey salê heştiya de salê heştiya de ke hereketa çekdarî li Rojhelatê Kurdistanê wextê dest pê kirî hereketa çekdarî du hêzên mezin li Rojhelatê Kurdistanê hebîn yek serokatiya rehmetî Şehîd Doktor Abdurehman Qasimlû ew ê ew dijî serokatiya Şêx Ezedîn Husên du hizbê mezin seranserî Kurdistanê ewana hêz lê hebî, xelk lê hebî, cemawer lê hebî. Yeketî Nîştimanî Kurdistanê wî demî wextê bi hêzeka mezin ve çûyî piştevaniyê li wan ketin û her layanê layanê xebîrê ulûmê eskerî pê dake bêye xwarê heta her beşdariya fi'lî jî ya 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 serbazî jî yeketî xwe kêm kêm bace bû wêrê neda. Ey bû çi bî? Bû çi bî? Îran çû hêzek tîna Helebce şerê te biketin. Yani ew bacin yeketî zor bacit ew ew mesailê neteweyî day. Yeketî hizba xwe bi tinê nîne. Yeketî hizbe jî nîne ke li başûrê Kurdistanê bi tinê û xebatê biketin. Yeketî milkê hemî Kurd e û ez wê barê de jî ha li vê gavê jî hemî parçê dî Kurdistanê jî hesna kes hes nakete yeketî lawaz bibîtin. Çunke eger tu bîne ber. Yanî mebesta te kes kî? Yanî layanê siyasiyet Kurdî bi xwe? Layanê siyasiyet Kurdî jî di parçê dî Kurdistanê belê Yeketî Niştimanî Kurdistan bi hizba xwe dizanin. Ihtimal heye nav nav başûr de hebin. A ez dahime ser wî babetî. Yanî heke em bihên çarçovê helmeta hilbijardina de û berî helmeta hilbijardina jî dest pê biketin. Hindek layanê heyn. Yanî her çend hewla hindê den ku Yeketî Kurdistan lawaz bikin û reyên xelkê wê kêm bikin, belê li demê tengaviyê dê berê xwe de yê her ew layene Yeketiyê bi penagehekî bi xwe dizanin û qesta nav qesta bibêjin bin bin bala Yeketiyê dikin bo xwe parastinê. Yanî ey bo dê dê hewleka wisa den ku Yeketî lawaz bibîtin madem zanin li demê tengaviyê de ku hîç layenek nîne xwe bidene bin balê wan. Xwe ew nimûne ne, nimûnê ciwan in, ew nimûnê demokrasiyetê ne. Ka bizanî heta çi radeyê yeketî heta çi radeyê yeketî demokrasî ye. Xwe her cihekê eger bin xîbetekê ji du kes sê kesê yeketî lê bîtin, xelkê şêt azadane biçîtin reya xwe derbirîtin û rixnê jî li wan bigirîtin û rixnê jî li hizba wan û rêber û serkirdê wan jî bigirîtin û azadane jî ciwan û rêkûpêk û yanî bi ilm û merîfet. Ema ew kese eger bêwîjdan nebin, eger bêwîjdan nebin debî wê çendê bizanin. Xelkê yeketiyê cuda bît û yeketî yê ko ejdetê dibêj kerem kê were al vêrê ji kongirê xwe jî bike û êdê xwe meqûl e û mizahîdeyê ser yeketî bike dibêj tu demokrasî nî. Yanî demokrasiyet rast e xwe min negotiye demokrasiyeta Herêma Kurdistanê eyar 24 e xwe em xwe em xwe miqarine nekin gel Swêd. Belê bila xwe miqarine nekin gel dewr û berêd xwe Xwe miqarinekên gel nav Herêma Kurdistanê. Xwedê baş e eger ew xelkê rast bêjin bila ew dê gele derbas bibîtin deh mîtra bête hêveyê dê gele û rûnî te xwe wêrê rixneka biçûk jî desthilatê bigirî. Bizanin dê. De çawa qemîsê wî wekî yê Rabûn Me'rûf sor bît? Yanî ev jî hesab in yanî ew teb'an bêwîjdanî ye. Ez name te yeketî bê kêm û koriye û hemî firîşte ne. Axir te te wekî dibêjin weterê yê yê hesas û yê dirist da yanî êk ji wan mebesta me jî Rabûn Me'rûf bû yanî ê Rabûn Me'rûf yanî wextê hatiye di nav xelkê yeketî de li Hewlêrê de Hewar kir bî gotiye biraderê yeketî were min parêzin. Derbas kir û qurtal kir û belê her xwe bi xwe yanî Rabûn Me'rûf bi xwe Piştî şwê ew dî derbas bû jî her bi nivêsîneka kêm jî bi risteyekê jî negot hevalet ê ketiyê em ez xilas kirim an xwe gihande di nav wana de belku berova jî wêrê gotî desthelatê ev e bi serê min înaye û desthelat jî partî û ê ketî ne yanî ev e bila ser wek bijîn serberkê bîtin. Heval doktor bêjim heqa tu vê pisyarê kak rabûn key bêjî ew ê kak rabûn wextê qewîsê te di xwînê werbî te hewar dikirê yê ketiyê min parêzin. Wextê tu tu hatiye parastin tu dûr keftî jiyana te temîn bî tu cudakariyê nekey yanî her du layana wekî yek hesab key heqe vê pisyarê rîberî min neken ev pisyare heqe rîberî kak rabûn bibîtin û rojekê bibînin û bêjnê were kak rabûn tu behsê kê dikey tu yê behsê dîmokrasiyê dikey kak rabûn tu her her werzekê hizbekê dirust dikey baş e û tu ewil nikilê te jî serê me re Erê baş e xwe tu jêr deselatê me her çi heşra dinyayê tu ê me dikey. Xwe em rêzê jê te digirîn. Em ê te hîmaye jî dikey. Baş e. Heta vê pisyarê kak Rabûn bikem. Belê. Yanî her ewan layena jî yanî ez nabêjim layenekî bi tenê ha. Belê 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 min jî. Ez dibêjim ez dibêjim ez dibêjim çendîn layena yanî vê qonaxa bangeşa hilbijardinan de vê mavê bêjin heyva derbasbûyî de Babetek kiribû bêjîn kerestê serekiyê bangeşa xwe ya hilbijartina ew jî mesela xiyaneta nîştîmanî ku êxiste palêketî nîştîmanî Kurdistan. Yanî eva henê ji naxê we derdikevîtin yan jî her bangeşeyek bû bo hilbijartina û zêdekirina dengderê xwe û heker bo zêdekirina dengderî jî bîtin ew dê çi qazancekê ji vê bînin çunkî xelkek zanît rastiya. Xwe ew layanê behsê xiyaneta nîştîmanî bikin, min gelek gelek hez kir yanî konê ewan yanî ew dibêne çi tiştê xiyanet. Ew dibêne çi tiştê xiyaneta nîştîmanî, xiyaneta netewî. Xwe zor şerm e her behsê wan tişta divê neket. Çike her çi bêjin, her çi bêjin divê di xwe dest pê xwe dest pê bikin. Xiyaneta neteweyî, xiyaneta nîştîmanî bûy. Bû xiyaneta neteweyî. Ey kê kê mihafizê Kerkûkê da Erebê Sunne kevne behsî? Ew yeketî nîştimanî Kurdistan bî. Ey kê xwe li Kerkûkê nekire xwedan? Kerkûk kê firût? Kerkûk kê kê nefta wê dizî? Kê dût û kê firût û û kê xwe lê nekire xwedan û kî jî nike jî her nav Kerkûkê ye û û Kerkûkî bi cih nehêlane û dîfayê Kerkûkê dikin û xwedaniyê li xelkê Kerkûkê dikin û bangeşê li Kerkûkê dikin û û kî jî berdewam hewl didetin xelkê sarketin û xelkê bitirsîntin û xelî Kerkûkê dûr bikevîtin û ê dê baş e xwe Kerkûk piraniya wê piraniya wê Kurd e û navê Kurdî de jî piraniyê yeketî ye. Yanî bi rastî Xwe ew ê ew ê di bana xwe bina dikin jî xwe bi xwe jî nizanin çi dibêjin. Ey dê baş e pa bû naçine Kerkûkê. Ew layane bû naçine Kerkûkê û bo çi lîst Kerkûkê nîne. Xwe eger bêjin Kerkûk aram nîne, xwe wextê xwe Sedam Huseyn em birbîn hidûda asê kirbîn. Pa de ba me got ba em naçîne nav seha Kurdistanê aram nîne. Ey dê baş e eger ew layane rast bên. Bû naçin madem Kerkûkê ew dibêjin Kerkûk ne aram e ey bû naçin şerî li Kerkûkê bikin. Dê baş e xwe heke cepheyî jî pê nehête kirin bila biçin partîzaniyekê li wê menteqeyê teşkîl ke nîne dar û beran xwe negirin. Kê rê lê girtiye? Kê rê negirtiye? Xiyanet xiyanet tu zanî çi ye? Xiyanet xiyanet xendeka sêmalka ye qurban. Ha ew e xiyanet. Bêne wê xiyaneta neteweyî nîştîmanî. Ew xiyaneta li neteweyî jî nîştîmanî jî li her dukî. Xiyaneta çi? Xwe peleqaje ye. Ew tiştê şazdeh mangê jî rûday ew derencamê siyaseteka hele ye, şaşiyekê ye wekî wekî sayiqê şahîneyekê û heleyekê biket û biçitin çiyayekî bikevîtin û. Ew sernişînê tu hemiya îbade ket. Ew ew encam e. Ew encam e. Te behsê Kerkûk kir de gotî yanî heta vê gavê jî ku yeketî ya tê de ya zal e. Tê de berdewam e jî yeketî. Xelkê wê Yek xetwa jî paşekêşiyê li Kerkûkê neketî yeketî. Xelkê wê jî kî yê mewcûd li Kerkûkê de. Ez pirsyarekê ji te bikem ser encama yanî di xola derbasbûyî de ya hilbijartinên civata nîneran yeketiyê şeş kursî li wê rê bi dest ve înabûn. Vê bo vê xolê hîn pêşbînî dikin ku yeketî heman sengê xwe parêzî deve? Zertir. Ez tu barê de zertir denga bîntin. Çunke take hêza xul Kerkûkê û Kerkûkiya kiriye xudan Yeketî Niştîmanî Kurdistan ewa keşe wî xwe xelî xelîk hemî bi çavê xwe dibînî xwe qabile yanî xwe eve eve salet heftê nîne sala 45 nîne 50 nîne bira eve eve sala salê 2000 û serê Hem ya tewsîq kiriye û ya hatiye belgekirin. Dîsan dê behsê wê çend dikim ku çend demjimêrekê dimayîn ji bangeşa hilbijardina belê mavê van çend demjimêrê di borî de yan bêjin du rojê di borî de zêdehî dîsan diyardeka dî hate nav gorepana bangeşa hilbijartina dar parêzgeha Duhokê ku fişarê hemecûr têxine ser kandîd û kadrên layanên siyasî ji bal layanekê diyarkirî ve û navbera du du kivana de ku wek dibêjin hewldan bo kirîna kandîd û kadrên layanên siyasî û bi taybetî jî Yekêtî Niştîmanî Kurdistan ev pêngave hatine havêtin. Yanî eva henê encamê çi ye? Ev e bo çi ye? Ev pêngave bi taybetî li dijî Yekêtiyê têne havêtin. Me got destpêkê me me behsê wê dikir. Çawa me gotî Yeketî take hêz e, take hêzeke hemî layanên li Iraqî yê heta yê Erebî jî bişên lêy têy bigehin, bişên pêy ve kom bibin, bişên pirsê çarenivîssaz çareser kin û gengeşe kin û minaqşe kin û bigehine rûyayekê, bigehine netîceyekê ke hemî la heme layanek tê de tê de qazanc bît miqabil xwe debît tu wê bizanî yanî ew bê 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 nehez jî nabît, bê dij jî nabîtin. Mewzûê dî yê kirînê. Rastî rastî debê debê xelk yanî xelkî wîjdan hebîtin û rehmê jî bi xwe betin. Çunke kirîn û firotin zertir bû bû keresta û bû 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 giyanewera û bû wan tişta tête karînan. Yanî bû wan însana ew însanê bi gehîte hindê û hind xwe nizim ketin û Beramber gujmekî pareyê biçîtin şerm şermî li wan kesa jî neket ew ê tu lê kom bî ew ê etfey buhay ew ê sozek dayê ew ê weedek dayê ew ê palpiştî lê dikin an heta ew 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 hizba ew endamê wî jî yanî hesab sanahî beramber gujmekî pare xwe firoşîtin wellahî ez tenê dibêjime wî kesî heqe tu bi xwe bi xwe rehmê bi xwe bibey. Çunke evrûke axîra temenê te hîn îhtimala tu tu 60 salê dî emrî bibey li hingî jî dê her xelk xelkê te bi xwe bi xwe û ew hizba tu çê jî her dî bi çavekî sivik berê xwe te te. Rehmê bi xwe bet baş e. Berêz Yasîn Nêrweyî yanî êketî heger me berê xwe dabî tê di mavê derbasbûyî de bû gelek qonaxa li navxweya xwe de, serkirdayetiya xwe de, di mekteba xwe ya siyasî de wekû bêjin pirt û belavbûnek hindek cara pêve diyar e. Kutluwe û kutlekarî pêve diyar e. Hevrikiyeka tund nav êketiyê de, nav qiyada êketiyê de germ û gurd bîtin. Lê yanî du nimûna dêyîn me pêş çav wekî bêjin ku DAIŞ hatî û bûye metirsî li ser deverê, û êdî meferê yê yê Herêma Kurdistanê jî ketiye di metirsiyeka wekiya Mîsil û hindek deverê dî de qiyada êketiyê me berê Xwedayê yanî wicûda ez şêm bêjim wicûda xwe nema qiyada êketiyê belku êketî wekû hizbek wekû hêzek hate pêş û kes ji cihê xwe nelivî ji bilî ku sengergirtinê li hember DAIŞ. Nûke jî ti bangeşa hilbijardina da. Me berê xwe daye yanî di vê heyva borî de serkirdayetiya yeketiyê serkirdayetiyek bû hîç guhorînek pêve diyar nebû ku ku amajê bikete duberekiyê nakokiyê kutlekariyê yanî piştî hilbijardina ev diyar de henê dê ser hildete ve yan ne yan dê hewl den wextek nêzîk de kongrekî bibestin û careka dî. Telahumeka dî pêkvegirêdaneka dî dirust bikene ve. Xwe Kak Zekî, Yekêtî Niştîmanî Kurdistan xwe bi navê xwe ve navê xwe ve diyar e. Sereta damezrandina yeketiyê yeketî hingî jî take rêkxiraw nebî. Yanî çend rêkxirawekî di siyasî bîn, aîdeolojiyet û fikrê lê cida cida bîn bes lêk nêzîk bîn. Lêk nêzîk bîn û yeketî hate damezrandin ser wî asasî kêm û zêde û hemî serdemekî de jî nav yeketiyê hebî endamê serkirdayetî bîn babet nivîsîn rojnamêt wî serdemî ew ew guvarêt wî serdemî yan îzgêt wî serdemî witarêtê ku yanî witarêt xwe dixwendin. Ew hebî yanî tu bêjî wek pazî nebî ey bê tu rûyê dî dû re bihêtin. Reya cuda, fikra cuda hebî. Çet rey jî hebî berêz Mam Celal bî ew ew hemî roya lê kom kirin. Mixabin Di wextekê nazik de Mam Celal nexweş ke. Xwe delîlê wê çendê ke Mam Celal nexweş bî Iraq hemî nexweş bî. Ke Mam Celal nexweş bî û netîce jî jiyanayî dî mahê hat tevî wezî Kurdistanê jî mabeyna Kurdistanê û Iraqê ew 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 la sengiya Mam Celal Bexda radigirt xwe karbidestê Herêma Kurdistanê zor car hebî Yanî xirûqat ya netêgihiştin gel gel hikûmeta merkezî ya Iraqê bes Mam Celal hebî piştevanê Mam Celal bîn. Dizanî yanî wan kesekî her wêrê dê bi wana vê kêm û kasiyê bû derman ke bû pinî ketin. Wextê Mam Celal nema feraxet ezîz bû wez'ê Kurdistanê jî çi lê hat. Ema gel vêrê jî Yeketî, serkirdayetiya yeketiyê eger dît û hereşek rûberî miletê me bî, miletê kurd bî, hatina DAIŞ, belê yeketî yekemîn hêz bî. Li birahiya dewleta Iraqê jî, ge te dît ew ew komandoyê wan hemî revîn çûn. Baş e, xelkê dî jî, layanêt Kurdistanî jî hebîn, be'ze ciha revîn û pêt xwe helkêşan û sahe çûlkirin û ew karesate jî dirust kir ewa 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 Ewal Şengalê ke dinya hejiya. Miletê me yê gelê me yê Êzîdî radest kir ke karesateke heta dinya dinya bîr û hûş û dil û derûnê me kesê nayête derê û dinya jî ser ser wê meselê hatiye cab. Yeketî yekemîn hêz bî gotiye eve DAIŞ e hêzekê tund e hêzekê dirunde ye her cihekê DAIŞ lê bît em dilwîrî bîn di şerikê. Belê yekemîn ew wextê yeketî şerê DAIŞ kirî hêzêt Iraqê pişt xwe ve ne zivrîn revîn. Layan hebîn jî di Kurdistanê dibû tu cîranên me ne. Heqê çayê tê ku da çayxanê û seytera seyterkê dû ta nû çû. Yeketî dîtina yeketiyê wesa bî ke ev hêzekê tîrorîstî ye, tundrê ye, hişik bawer e, gel hî ev dijminê hemî hemî pêkhate be taybetî be taybetî ayîn û ayînzayê der yanî ayînê derveyî îslamê ê pa yeketî xwe bi xudan zanîtin xwe sehbeyîn ne. Eger eger yêzîdî eger yêzîdî kuşt û mesîhî kuşt û kildanî kuşt û kakeyî û yanî dijî hemî pêkhatê dî edyanê dî bî ey yeketî dewrê wê çi ye? Xwe yeketî debî Devî bergiriyê dê Me wekû nimûne behsê berhingariya DAIŞ kir şilayê Êketî Niştîmanî Kurdistan ve. Me wekû nimûne behsê wê rê kir vê bangeşê de Êketî wekû wekû bêjin cesteyeke xuristî girtî hatiye nav vê hevrikiya demokrasî de. Belê divê tin tiştekê dî jî ji bîr nekeyin. Ez behsê cemawerê Êketiyê dikim û behsê serkirdatiya Êketiyê dikim. Cemawerê êketiyê wextê dibînîtin êketî dikevîte tengaviyê de, dikevîte hemberiyê dî, layanekê dî, êkser xwe li êketiyê dikete xudan. Wesa. Û êketiyê radigirît. Belê. Û nahêlîtin êketî paş de bêtin, bikevîtin. Wekî ku em van roja de dibînîn û me li 2014 jî dîtî û wekî te gotî nimûna DAIŞ jî ku xelkê êketî bû hatî xwe li êketiyê kiriye xudan. Belê heku heku bîte berfirehî Di berê xwe de nê serkirdayetiya êketiye ya ji berêk çûye. Tu endamê serkirdayetiyê min vê vê pisyarê ji cenabê te bikem û renge nûk çendîn bi sedan xelkê êketî vê dîdarê bibînîtin. Hîn sozekê dene xelkê êketiyê ku piştî va hilbijardina. Rîn nexarê, biryarekê biden, kongreyekî bibestin, careka dî ew çetra te behs kirî ya Mam Celal bi zivrîn neve û êketiyê wekû layanekê xuristî êdî dûîr ji kutlekariyê bîne di sahê de ve. Min vî ez du tişta bêjim. Êk ser mafê gelê Kurd li Iraqê ez wê baweriyê de nînim yanî em bişên wekû pêwîst ew hemî tiştê me li dest de hemî bi zivrîn nebe. Ehtimal heye beşê zor em zivrîn nebe bes em sanahî nabît yanî vê şofîniyeta ereba û dest tê werdana dewletê dewrûber û tefahim nekirina hindek layanê Kurdistanî gel gel merkezî ew jî ew jî bilmiqabil ritfe'lê wergirin. Xwe ew jî însan e. Çawa tu însan tu ritfe'lê dike ew jî ritfe'lê dike. Bila heca siyasî bîtin. Ez wê bawerî dayînim sanahî em bişên newan mafa bizivirîn nebe û nisbeta Yeketî Nîştimanî Kurdistan jî sanahî nîne yanî em feraxa Mam Celal pir key. Belê em tişên xwe rêy bêxîn em adêdenê xelkê Yeketî em adêdenê xelkê xwe piştî hilbijartin xilas bibin û layanê kêm heta manga heft em xwe amade keyn bo kongreyekê kongreyekê baş em bişên yanî Serkirdayeteke nî bû Yeketî Nîştimanî Kurdistan hilbijêrîn. Çunke maweyeke xwe maweyê kongreyê ser ve jî çû. Yanî bi rastî ke heke tu pey pey peyrewê navxwe hesab bikey ehtimala keş me şer'iyet nemabî şer'iyeta serkirdayetî. Em belê em umêdewar în û em xelkê xwe jî û xelkê Yeketiyê dilxweş dikeyn. Em dê kongreyekê keyn, kongreyekê baş dê keyn, yê rêk û pêk dê keyn, çetrekê dirust keyn ku Yeketî Nîştimanî Kurdistan Bizivirîn nebe ser rêrewê caran. Me dît li sala 2009 êkem yanî heke em bêjin behsê dîroka niya êketiyê ya niya piştî serheldanê em behs keyn piştî serheldanê wê ve 2009 êkem çeq an leq ji êketiyê vebû ku wî serdemî de bi rastî jî renge kartêkirineka ya xirab kire ser senga hêza Herêma Kurdistanê de goran ji êketiyê cuda bû. Ji 2009 heta 2014 13 û pê hel êke goran xwe ezmûneka hikimraniyê jî da taqî kir belê taqîkirineka ya hinda serkeftiyane nebû. Dîsan heke em bere xwe bidêne nûke şilxeka dîş Êketî Niştîmanî Kurdistan cuda bûye ku ew jî cemaetê hevpeymanî ne û bi raşkawana dibêjîn ew xelkê digel Doktor Berhemîş Êketî Niştîmanî Kurdistan vebûy. Dîsan her di nav cergê êketiyê de li wî devera dibêjinê zona Sauz teyarekê dî jî peyda bû ku ew dibêjinê teyarê newey nwê hatine wicûdê. Helbet ew jî beramber êketiyê an jî bijîn nav êketiyê de xuliqî û rengê xelkekî êketî bi xwe jî çûye di nav wî rewtê henê de. Belê wekû xandinek diyar e bo va hilbijardina û bo qonaxa dihatî jî Ew layane jî neşên wekû pêdivî wî rolî bigêrin, ew rolê ku êketiyê di mawê çendîn salê derbasbûyî de gêrewî û pêşbînî tête kirin di ayîndeyî jî de bigerîtin. Ez min divê bême ser pirsyarekê. Ew guherînkariyê çêbûyîn, ew çeqoleqê ji êketiyê vebûyîn, ew hewlê tênedan ku guherînekê peyda kin nav cergê êketiyê de, hemî bû hindê ye çunkî êketiyê qiyadek wekî me gotî Xuristî, nêrîna xelkê de xuristî nîne êk. Duwem hewla wê rê ye ku bijîn qiyade gençtir bête pêşiyê, bête rêza pêşiyê. Tu dibêjî em dê mawekê nêzîk da renge heyva heft da an heyva heşt da hewl didin ku kongre bête bestin. Hîn li wê bawerê de ne ku qiyade jî nî xwe nîketeve. Çunkî bi nîbûna wa qiyadê renge cemawerê êketiyê dilxweştir lê wêdin, pitir umêd bo dirist bibin. Yanî pêşbîniya wê re heye ku qiyade ji xwe nîketeve. Eve ev pirsîro te çend layene ye heval Zekî. Yêk te behsê ew ew çeq û leq û ewê ku yeketiyê ve bîye ve. Diyar e ez xwe dijî hîç bîr û bawerekê nînim. Ke xelkekê baweriyek, rêyekê û rêbazekê heye biçît û biçîtin û rêkxiraweka siyasî bi xwe pêk bîntin û we xizmeta fikra xwe û esas xizmeta xelkê welatê xwe jî pê biketin. Ez dijî hîç takekî û hîç kesekî û hîç fikreka cuda cuda ez dijî nînim. Ema min encam, min encam divêtin. Encam vêtin belê webî biza hereka goran bizava goran Yekêtî Niştîmanî Kurdistan vebî belê komela xelkê lê vebîn û hizib dirust kir û xelkê yeketiyê jî xelkê yeketiyê jî beşekê beşekê li hizba xwe sil ji hizba xwe aciz wekî sizadanekî wekî hişyarkirinekî bo hizba xwe ew bîn çûye pal goran bizava goran û deng dane goran bes evrûke ew berû vajî ew xelke tarîxa xwe na yanî fewtîntin her bo nimûne Erê bes wî xelkî daxwaziyê ji qiyada yeketiyê jî heye wekî me nûke gotî Nîbîne ve ye. Nîbîne ve ye. Belê belê belê. Ha em nîbîne ve ye. Yedî mewzûê hevpeymanî û kak Berhem wana xwe kak Berhem komeka xelkê gelî bî. Îhtimala daxwaziyê wan wekî yek bîn, lê nêzîk bîn. Bes ew wextê dît Berhem Salih çû hizb dirust kir. Ewê xelkê xwe li mêjûa xwe kire xwedan, xwe li dîtgahê Mam Celal kire xwedan, xwe li bîr û bawerê Yeketiyê kire xwedan. Yanî kabra amadeyî ne hemî temenê xwe sê sala rêbaza xwe bikete avê û biçîtin dîv kesekê dî bikevîtin û kesekê nazik û nazdar û rojekê ji roja jî pistiyê wî xwe hine da. Yanî bi rastî ev heqetekê û debî her kesek jî vê vê debî bizanitin. Rast e hindek gencê tek çin wêre xwe talavêt bele sibehê ew her ew her dê zivirt ev pal pal hizba xwe zor xelk xwe zor serkirdêt berêz yêt yêt Xudan tarîx nav vê ketiyê layengîrêt Berhem Salih bîn. Yê hindek dîtinê tu bîn mesela hindek boçûnê tu boçûn jî xwe xudan debî xudanê boçûna xwe bî ne vam nivîsîn. Nivîsîn ez şêm vê gavê bû te ciwantirîn û şev nivîsim. Bes debî ez ez ew bim. Ez sahib bim. Nîbûnewe di mayik pisyara min e. Nîbûnewe di nav êketiyê de dewrî det. Belê nûbûnewe bi rê ve ye hîç guman tê de nîne. Yanî bi eqlê nû ye sna me te yeketî dê dê qiyadekê hilbijêrîtin hemî genc bin belê dê bi eqlê gencî bît. Tecrûbê pîra bi eqlê genca em dişên yeketiyê belê dê dê nû keyne ve. Baş e, Berêz Yasîn Nêrweyî, endamê Serkirdatiya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan, xoşhal bûn ku te ev delîve daye me bo van ronkirina û zor spas bo amadebûna te li stûdyoya Badînan Sat. Zor spas. Bînerin hêja heta dîdareka dî bimînin şad û bextewer. Serçav.